Emrê min 17 nebûbû 18 sal wextê ez bûme pêşmerge. Li wê emrî jî ez yê biçik bûm pêşmerge jî hemîş min master bûn û ew bûn. Mamosta Sabirî jî gote min em gel te naderêxîne çime prezo an Muhammeka eskerî ewana tu gerekî biçîkî û hêşta carê zîye tu bê ewana. Bes heger em mehtac bûn em dê bijîne te. Min jî got ez dê di xizmet de bim her gav. Carekê cab bo me hat gotî divêtin postekî bilez bigehîne hevalekî minteqa Amêdiyê li gundê Botiya. Û zivistana jî doktor hevalê min mesûlê şana me kak Neşet Eredinî hat poste li gel û em çûne gundê Şêlaza dê bi ser kevîn serê Amêdiyê û biçîn postê xwe teslîmî hevalê xwe bikeyn. Şêlaziya gundê xelkî gundê Şêlaziya gote me hîn naçin befr geleka têt û li çiyayî befr geleka hatî hîn dê mînet befrê re û kes neşit. Ew bû me darê û em çûn bo şev doktor. Hindî befr hatî em neşîn çîn. Û em ji qedema ketîn, em ketîne befrê de û mije jî em tiştekî jî nabînîn ku em çawa çîn. Me rêka xwe jî berze kir. Ema em ê dîv serê xwe çîn em sê heval bûn, ez û kak Neşet û kak Heyder bûn, em sê heval em çûn da postê xwe bigehînin. Ew bû serê Amêdî em xelet bûn hindî mij bû û befir bû. Ketîne befirê mabeynekê denge dengek dihate me. Me got diyar ev e ka pêşmerge ne tên, ka mefrezeke tê. Ê baş me got madem hatin dê gel ne wan û dê li gel wan derbas bîn. Pîçekê min jî vê bû me dît sehkenê em ê li hinda Rebîeyê serê çiyayê Amêdiyê. Dengê eskerî bû tat. Careka dî em dîv dewsa xwe zivrîne ve û mexrebe bû tarî û wesa zivrîne ve û hin da bi serê bûtiya û heta em gihiştine bûtiya yanî bû teqrîben berê spêdê em çûne mala wî hevalî hema em yê sirê pêt me yê dibirîn û em gelek yanî quwet me şikest bû pêt qedemê me şikest bûn taştê avê germ kirin û taşt av îna kire pêt me dikirine di avê de û Heta piçek bêhna me hatî û heta piştîngê bû roj bû me xwarin îna. Ew gunde jî nêzîkî hikmetê ye ne gerekî ji şarayê dîr e jî. Xwedanê malê jî gotî em hez dikin hîn têşta xwe bixwin û gundî piçekî bidene paş. Me got ema em dê zivrî nebe bes piçek bêhna pêt me bêtin em dê zivrî nebe. Me ew bû me li wê re poste xwe teslîm kir û careke dî em zivrî nebe. Ew bû dawî carê. Careka dî ez û kak Neşet bûn her bi tenê bûn em li Mişeredina hatîne xarê me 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 diviya hevalekî bînin ji Sersinkê dahêtin da hindek ewî da gehînî te hevalê me yê daxilî Sersinkê wê menteqê. Posta bû. Belê e. Ew bû em hatîn ji bin eredina xar ketîn ketîne sipinayê û hatîn nebîje ew Ceyş Mulkû dibêjine Quwet Mulk û ew qesra Înişkê bûn. Ewana mitabaa mantaqê hemiye digir dêrîbînê eskerî wana. Ewana zanî ku ev e du pêşmerge ne. Kak Neşetî bi sîleh bû, ez yê bî sîleh bûm. Yê min tena min debancek ber min vebû. Dîtin em ê bi sîlehîn ew hatibûne berehiya me. Bes baş bû yanî berî em nêzîkî wana bîn ewan teqe kir. Qenasê teqe kir. Wextê me zanî ku em yêtkeş bû yêtatîne ber haya me, em paş ve zivirîn û em revîn. Em zivirîne ve eredina hevalê me jî her mabû ew cihê me destnîşan kirî, heta ew jî ji me bêhêvî bû ku dengê teqê bûbû, ew jî revî bûbû çûbû ser sinkê ve careka dî. Ku dibêjin ew wisa bû yanî telîmat tu wisa bûn, şinîka yeketî hate menteqê divêtin em bi zaveka mezin bikin zî ku em xwe diyar kin menteqê ku yeketiya ziviriye û ev her ew yeketiya ewel Badînan hatiye teşkîlkirin û ewel mefraze Îbrahîm Ezo Şehîd Îbrahîm Ezo hatî û li hidûdê gehîtine ketîne kemîne û şehîd bûn û divêt em tola wan av vekin û divêt em xwe bi quwet bêxîn û divêt xwe rêkxistin bêxîn û û deverê hemiyê deng bêxîtin ku êketî ya zivriye ve bi quwet û û sîstemekê nî, bi nîzameka nî heko dibêjin lewma em gelek bizav û çalak bûn. Bîra min tê şerê Kanî Masê, menteqe hemî her ji Bêgûva û heta Kanî Masê êketî jî beşdar bûbû bes ez li wî şerî çimku min digote te ez nedibirime çalakiyê leşkerî wê demî. Bes bîra min tê şerê Kanî Masê menteqeka. Ew ku dibêjin gelek ji bagov û ji bêgov û heta kanî masê hemî paqij kirin û hemî hizb jî mişterek bûn vê emeliya eskerî de. Xelkê dizanê ku pêşmerge neşid menteqê xirê zap ketin. Rast e pêşmergeyê hemî menteqê azad kir, ew dîf wê ewê diya wan danayê, xerîtaya danayê û belê e. Bes ekê xelkê dizanê ku ev hikmet vê nayê çimkû kanî masê Nuqteka hudûdiya reîsiye û ji Zaxo heta Kanî Masê çê yanî lazim e hikmet her careka dî bihête bi zivrî teve menteqê ve. Bes bi eve emeliyet eskerî bûn her menteqê hemî tatine kirin û pêşmergî her berdewam emeliyat dikirin û û şehîd jî gelek hatine dan û bes destkeftin jî gelek mezin bûn. Êxsîr gelek hebûn, hizban gelek destkeftê eskerî wek sîleh û seyara û tiştê wasa gelek destkeftin hebû. Malûmat tatin ku mesela panê ew bû ewilî li wê re dest pê kiribûn Enfal. Malûmat tatin bes endek layenê dî xelk piştrast kirin û çi tiştê wasa nabîtin û pêşmergeyê zor e û em bi quwetîn û em nahêlin û caş û û esker bihêtin û bi ser gundê me vegirît û xelk yanî xafil bû heta ew bû quweta wisa mezin îna menteqê yê şiya xwe derbas kete hidûda û derbas bû yê may jî kete di nav destê hikmetê de û hem hemî ve çûn. Heyva neh bû deh bû yanî wî fetrê bo çûna xelkî bi rêkê ve ne gelek zehmet bû. Ne wî fetrê bû wextê xelk derbeder bûye çelê û wan me ew zivistan û yanî xelkî çi azarê wisa nedîtin. Bes xelk gelek hizira mirovê xwe dikirin. Yê tên meselan gundê wî derbeder bû. Yanî çi ji mirovê xwe nizanî, çi ji birayê xwe nizanî, çi ji mamê xwe nizanî. Hindek mal hebûn yanî êk jê xilas bûbû, hindek jê tên çi jê xilas nebûbûn. Yanî êş û azarê wan ev bû neke wekî dî rêkê çi ew dî nexweşî nebûn. Em ê rojek bû tu li hidûdê derbas bûye hidûdê Tirkiyê. Dîvçe hidûdê Êminahiyê. Xelkî jî têra xwe ew xwarin û vexwarin û bi rojekê gel xwe peyda kirin bûn. Yanî çi ew dît zehmetî tirêkê nebûn. Bes hema xelk hemiyê bijin ji ber mirovê xwe aciz bûn. Ser û malê xwe hêla mirovê wan çûn, milkê wan çûn, gundê wan çûn hemî ve. Heke wekî dî çi nexweşî heta em geştine aşîtê wî ew bû xelk Berf Mêrdînê û berf Mûşê û berf Diyarbekirê û berf hindek çû. Me bi xwe jî ew me gund gundiyê me em xwe xelkê xwe evrazî ne yanî eslê xwe xelkê evrazî ne bapîrê me ji wê re hatî. Me tearufa mirovê di xwe kirî berî berî em derbeder bîn û wana hatina çûn hebûn. Wê re ew bû wextê em derbeder bûn me çawa mirovê di xwe virê kirin hatine beraya me û em birîne gundî nehêla em biçîne çi Mixeyema an jî Mêrdînê an Diyarbekirê an Mûşê erdekî şo er em mayin li Xûşevê gundê Xûşevê li mabeyna Cûlemêrgê û Wanê ye 60 kîlometra kîlometra yê ji Wanê dîr e. Eger tu ji vî rexî jî ve biçî Cûlemêrgê teqrîben 40 kîlometreka yê dîr e. Gundekî gelekî zor e Xûşevê ye eteriye û qel'eka mezin nav gundî de û em her li dev mirovê dixwe mayin sê çar sala ke heta piştî întîfadê Em bû piştî întîfadê em careka dê zorî nebe. Hizbê ew gehişte wê qenaetê ku divêtin her êk xwe xilas ketin. Yanî digotin naçe bît pêşmergê xilas bibîtin em ema êk car sahê çol keyn gorepanê çol keyn bo rejêmê bes divêtin xêzana aîla her êk xêzana xwe aîle xwe temîn biketin û piştî hingê Yê bişê bizivirî te ve em gora panê çû nakin em dê her mînîn û da bo dijmin jî xwe diyar kin ku em çi car dest ji xebata xwe şoreşa xwe bernadin. Hatine çûn hebûn bo kemp Mêrdînê bo kempê Mûşê bo kempa Diyarbekirê me heval hebûn me îtîsal gelê ku du hebûn ew çûne seredana du sê cara heval hatîne def me seredan û Û ew bû heta piştî serhildanê jî em hatîn, em hatîne êkser, em hatîne Sersinkê. Destpêkê heval Muawiye hat, hevalek efû êdî Muawiye bû belê meqerekê eskerî li Sersinkê me vekirin. Yanî xelkekî wisa qesta meqerê êketiyê kirin yanî mirov tesewir nedikir. Ew bû piştî wî meqerê eskerî ew bû me kertê rêxistinê vekir. Ez bûme mesûl polek li wî kertê, kertê Sersinkê. Wî demî destpêkê Seyda êkî dipijnê Eşqî Sûrçî mesûlê Kertê Sersinkê bû. Ne ew Eşqî ev ê şehîd bûy, Eşqiyekê dî bû ew gel me bû li wê re lê ketî mesûlê me bû. Piştî ku Eşqî êkî bijnê Casim Siyarî hat fetrekê ew jî çû Silêmaniyê. Piştî Kak Elî Ûremarî bû mesûl Kertê me û em berdewam bûn gel Kertî me şûrê xwe dikir û heta bûye şerê navxwî dest pê kirî. Belê hebûn bes wekî dî televîzyon û ew tişta nebûn yanî em ba em li gundê bûn hebûn bes ev ê mixeyûma da nebûn. Eger ev em her wekî em li mal mal hebûn televîzyon û ew tişt hebûn me hemî zanî ka çi bi serê xelkî hat û Enfal çêbûn, alem hemî derbeder û hemî girtin û birin û wisa ma ji xelkê bû. Bes ew ê di nav muxeyema de îla goyê xwe radyekî an tiştekî wisa heke wekî dî. Belê belê her her berdewam ew efûyetane dan berî enfala jî gelek cara Sedamî rejîma Beis da lêborînê derê xîtin û dabêjitin hemî Kurd bes bi stêtna El Xain El Emîl Celal El Talebanî yanî li hema li hemî Kurda bes Mam Celal xaîn û emîl dizanî efûya wî nedida. Dizanî ku bi heqet ev e çi cara bi xwe bi dest projemê ve bernade, çi cara nabîte hevalê wan e, ev e Kurda nahêlî dê Kurda gehînîte miheteka serkeftinê û hekir Kurd gehine heqê xwe mafekê xwe dê pirêka Mam Celalê gehinê lewa hemî gava Mam Celal bi xaîn û emîl dizanî. Mam Celal gelekî sade bû. Mam Celal te hest pê nedikir. Her çend em piştî em hatîne ve, em zivirîne ve û em çûne Qela Çûran û Silêmaniyê, min Mam Celaliyê dîtî ber hingî min nedîtbû. Bes gelek mirovekî sade bû, gelekî yanî ji me rastgo bû, gelekî wisa bû ku hindî te mişkîle heban tu çûbûya dev da bi dilxweş ziviriye ve û te da wer te ketin ku tu mişkîlê te çareser biketin û xwe nedana ku mesûlekî mezin û axiftina xwe ser te ewî dîken sepinîn û mirina Mam Celalî ne xisara tena bû miletê Kurd. Bo am şabê Iraq, xelkê Iraqê bû, am Kurdan bû her çar perçê di Kurdistanê bû Iraqê hemiyê. Piştî mirina Mam Celalî ma Iraq hemî kete di vî wez'ê noke em hemî dibînîn û Kurdistanê ku noke em hemî dibînîn ka em ê çi hal de. Ev e jî êk sebebê wefata Xwedê jê razî Mam Celalî. Em ji manteqa qiyadiya Êketiyê dîr bûn, bes melumat hebûn. Yanî Êketî ya xwe berhev diketin bo karekî mezin. Pêşbînî andê tate kirin ku Êketî careke dî qiyade ve pemî ve dê zivrîte ve û wezê Iraqê û hikmeta Iraqê û cêşa Iraqê Iraq înhiyar bû eskeriyan û madiyan û Sedam çû namînîtin û heger mînê dijî dê gelekî zeîf bîtin û pêdiviyê êket vê êketî vê derfetê destê ji xwe neketin. Ew bû rehmetî Newşêrwan, Kak Kosret, Mam Celal evana bernamekê tokme dana ku serhildan dest pê biketin û her ji hidûdê Îranê û heta Kurdistan hemî vedigirîtin û digel evan partên dî yên hevpeyman û hizbên dî ku vêtin em serhildanê dest pê bikeyn û ew bû wisa çêbû êkem pêngav li Ranya dest pê kirî û serhildan dest pê kirî û piştî hingê û pêdan û Silêmanî û Erbîlê û menteqe hemî û kartêkirina duberekiyê û şerê birakujiyê û ekîd ser derûnê her kesekî diketin. Û her kes jî dê pê zeîf bîtin û pê lawaz bîtin û nagehbîte çi armancê dixwe. Me hemiya zanî şerê birakujiyê hekir çi bîtin û em dê dijminê xwe ji bîr keyn, em dê tivengê berê tivengê xwe dê deynê êkodû dijmine dijminê me ew divêtin. Dijminê me dê rehet bîne rexê me ve, em dê mîne bi êkodû ve. Ew nadira êketiyê bû divêtin êketî çi car li bîr li wê neketin ku careke dî şerê birakujiyê çêbînin eva çêbû çêbû. Û ji nûkê wê ve divêtin destê xwe bidene ê ku pêk ve xebatê bikin û şoreşê û heta miletê me bi ser kevîtin. Û heta nûke jî her berdewam êketî jî çi care li bîr û li wê nekiriye ku şerê birakujiyê îla mecbûr nebîtin, wextê kirî jî yo mecbûr bûy eve jî yanî şerê birakujiyê çi netîcê di baş nagihînê tê çi layenekî û çi kes jî çi hizb jî Kuştinê na xilas bin. Yanî vît eve ya melûm bîtin bo hemî hizbekî hizb yanî ne yeketî xilas bît kuştinê û ne partî xilas bît û ne şuî xilas bin û ne çi hizb xilas nabin ne bi çi kuştinê û kes jî nagehîşte çi hedefa bi tehdariyê îla bi danûstandinê û êkgirtinê. Piştî serhildan çêbû ew bû me pa me hemiya dîtin bi rêka televîzyona û îlamê û alema cîhanî hemî hatine ser xet û Netîcê serhildanê gelek vi nevekêşan. Zîka hikmet caraka dî zivrî ve ew bû miletê me hemî ku dibêjin koça milyonî milet hemî pêk ve derbeder bûn û ber sinorê Îranê û Tirkiyê ketin û û li wê re her xelkî her kes pisyara xelkê xwe mirovê xwe kirin yê hatine çelê û hatine deştanê û hatine ew herêk pisyara mirovê xwe kirin piştî em hatîne def mirovê xwe me dîtîn çelê û deştanê û pira gêmanê û me zanî ku wez'e we çawa serhildanê çawa dest pê kiriye û bo çî serhildan feşil bûye û û vî wez'î bû serhildan. Ewa Tirk diketin beramber wî fitrê ewa dikir bû Kurda ne ew bû ewa di ragihandinê de dikir yanî di ragihandina rast de gerek tişt bû virê dikirin û bi harîkarî dikirin û bes layê dî jî ve gerek tedairî li xelkî dikirin û ne têra xelk ne têra li gelek cihan xelk di wê sermayê li wê evî dî derbazî sinorê Tirkî bibîtin an gerek mihtacin bi xwe nav gundekî Tirka biçine Mihtaciyê di xwe peyda kirin ne têran gerek tedarî li xelkî dikirin û posa yanî çi ca tirk nabine dostê kurda ebed. Menezimatê duwelî gerek datin, dewletê alemê hemî hatine ser xetî. Ewana gerek harîkariya tirkî dikirin ku tirk harîkariya vî xelkê Iraqê biketin û kurd û ereb û her kesekî derbas îna tirkê tişvê hêcetê dikirin ku tirk dewleta tirkê îstîaba vî xelkî hemî nakirî Neşid biketin û ev e mesrefek ku ew ku dibêjin xerciyeke mezin e ser mîzaniya dewleta Tirkî. Dewleta hemî harîkar kirin û pare jî dan û bes gotê lazim e tu wezî rakirî û heta em çarekê bo dikin. Piştî ev ev qerara ev qerara Aman Mutehîde derketî ku minteqa Amîna bête çêkirin û belê Kurd careke dî bi zivre neve. Li vê re bû me êminahiyek çêbû me got em madem hosa dewletê Alemê û Meclisên Emn dê piştevaniya Kurdan ketin û êdî çi zilm û ew dî li ser Kurdan nebîtin û ew bû hemî zivirîn û û xelkê muxeyema jî hemiya biryar da bara pitir. Kêmeka kêm ew bû çûn berif Ewropa wana ve çûn êdî jî bara pitir zivirîne ve em jî wekî wî xelkî em zivirîne ve ser sinkê. Ew bû wextê em hatîn piştî serhildanê em ser sinkê ew min gote te ew eske mesûlê eskeriyê yekê min dîtî Kak Mawiye bû nûke sengerê xwe yê veguhastî Hizbeka dî rêz û silav bû jî hene. Ew bû ew meqerê eskerî û piştîngeha federalî di me baregayê rêxistinê vekir û me dest bi rêxistinê kir û ez jî berdewam bûm ser rêxistinê heta şerê birakujiyê û piştî wê fetra şerê birakujiyê em hek dibêjin em hatîne girtin. Kadirê Kertê Rêxistinên Sersinkê em hatîne girtin Kak Elî Ûremarî û Serdar Erdinî û Îhsan Bamernî û Mihsên Bamernî û em mecmueka kadira em hatîne girtin û û heta fetrekî ew bû em berdan û ew bû me çi neşat neçêkirin nekirin çunku gelek heko bêjin dabranek hebûn mabeyna me û qiyadê bû şer û ew bû Heta fetreke dirêj ew bû. Çareka dê yekî zivirî ve 2003 berî hingî jî zivirî nebe bes çi meqerê ew dî nevekirin bes duhokê vekiribûn bes cara dî 2003 zivirî nebe melbend zivirî ve ez ji kertê sersinkê ji komîta Amêdiyê ez hatime veguhastin bo komîta êk ser melbendê çar ve li wê re jî Melbendî biryar da ku Mekteba Rêkxirawên Demokratî bihête vekirin. Du sê biraderek teklîf kirin, yek ji wan kak Şakir Amêdî bû û Seyda Ecîb Dihokî bû û Hesen Hisên Amêdî bû û ez jî em ev her çende destnîşan kirîn ku damezrandina Mekteba Rêkxirawên Demokratî navenda Dihok damezrînîn. Wê fetrê bû ew bû me damezrand û piştîngê heval jî hatin û em li berdewam bûm. Ev e 18 sal e ez li Mekteba Rêkxirawên Demokratî Navenda Duhok wek endamê navendê kar dikim. Em wekû yeketî piştevanê her hizbeka kurdî ne dixwaze maf û ew miletê xwe biketin. Belê çarçovekê eku bijin yasayî û qanûnî û eku bin rêzgirtin beramberî ku du ew wek te gotî îtîfaqî hebûn ku êket yanî PKK nav axa Kurdistanê cimûcûlê biketin û herekê biketin û neşata xwe biketin bes ya sinordar bû. PKK jî ez bînim yanî bi xwe bi derfet dizanî PKK gelek bi kîratî hate nav axa Kurdistanê de û piştî hingê Tirkî jî bi xwe pêce dizanî Tirkî jî vê gavê pêceta PKK ew bi xwe ne PKK ye û wê gelek meqsedê tî pê hene û wê gelek xewnê mezinê tên Kurdistanê heger PKK bîtin ez dibêjim ew çên PKK zîka bigehne helekê yanî ne îla bi şerê bîtin şên PKK qaneh ken û mufawedata bîtin û pêk bên. Bes ya wan hêcet e PKK PKK mesela vel çiyayê çiyayê berwarî ma dê bo çî çîte li deşta Mîsîlê dê me eskerî xwe danî te wêre dê pîç pîçe xwe nêzîkî Kerkîkê biket an xwe nêzîkî Erbîlê biketin û yanî ev hanê PKK jî derfet da Tirkî ez dibêjim PKK jî nûkeya karekê xelet ketin û bila rêzê axa Kurdistanê bigirît û şoreşê Kurdistanî û partê Kurdistanî herêmê biketin û Da em jî heko eva me kirî, eva me heta nû me kirî, da ne careka dî neçîte ser sifrê ve û PKK bîte sebebê vê çendê. Eva heko dibêjin me kirî û me şoreş bo kirî û ku gehîne mafên xwe me bo vî hikûmraniya nûke nekiribû. Ihtimal e heger geleka ji me zanîba ku dê netîceyê di wê eve bitin Her dazî zivrî nemarê xwe da destê şemî teşta berdîn. Rastî hikûmreniyeka ne ya adil, hikûmreniyeka ne ya saxlem. Divêtin em heger nezanî jî vêt em çav li dewrûberê xwe bikin. Em çav dewre siyasetê dewrî bikin. Em çav sîstem dewlet sîstemê dan bo rêvebirina xelkê xwe. Heger em nezanîn vê çav li wan bikin. Berê vê gavê ez bawer dikim yo vê gavê berê wan nemaye hukmî û berê wan nemaye di sîstemê rêvebirina dewletê û hemî tişt em dibînîn yê dibûyne pare û ticaret û masalih û vêca rêvebirina dewletê û miletî vî vî rengê nûke jî gelek bi zehmet e. Iraq jî am ya bûye cihê sîraê mabeyna Emerîka û Îranê û Ew tiştê tête kirin jî ne destê dixwe ne. Yanî Îranê destê digel hikûmeta Iraqê heye, Tirkiyeyê digel heye, Amerîkayê digel heye, Xerbiyê digel heye, Ewropayê digel heye. Hemiya mesalihê dixwe yê di Iraqê de heyin. Lewja Iraq çi cara rehet nabîtin û tena nabîtin û zehmet Iraq bi zivrî te ve careke dê Iraqa ser wextê Mam Celalî. Bawer nakim vê tosa bît, vê guherînek bête kirin. Vêca guherîn ne ku xirabtir, bes divêt guherîn ber bi baştir nê biçî çunku wezê xelk yê gihiştî wê qenaetê êdî jiyan gelek bi zehmet ketî. Divêtin guherînek çêbibîtin. Divêt ev hizbê tenê destpêşxer bin bo guherîna vî wez'ê. Divêtin çavê xwe bidene xelkî. Divêt xelkê gelek zehmeta birî, gelek pêşmergatiya birî, dewre derbederiya birî, enfalê dîtîn, kîmyabarana dîtî, divêt Yanî divêt ev ne badaş tawana bîtin. Yanî xudanê dixwe enfala dê ev wez'a gerek nexweş bîtin. Yani divêtin gorîneke baş bête kirin heke wez'a ber xirabtir çûn ne dê bo xelkî xirabtir bîtin. Belku dê bo qiyadê û hikmetê û hizba jî dê xirab bîtin. Çi nemaye ez bêjim tenê spas bo ewa zehmet gerekêşa hîn hatîne def min spas bo vê dîdarê ya min viyayê ez gehînim min got û û hêvîdar im wezem ber bi baştirên biçitin û xelk jiyaneke xweş û aram û şad û bextewer bijîn.